جێرە دەبێژن پشبەرکە ئاواکردنا قوتیان گۆژی 25 ساڵان ve heye û dîzayner û avahîsaz û endazyar dixîne beramberî hev bû avakirina peykerên mezin ji qutiyên xwarinê yên girtî. Di vê salê de 27 tîm beşdarî vê pişberkê bûne, golê nêzî 80,000 qutiyê xwarinê bi kar anîne bo sazkirina peykeran û dîzaynên yên li dijî rakêşana zemînê. Studyen avahîsaziyê di vê salê de bi qutiyên sor yên tûna peykerek avakirbûn bi navê têkbirina birçîbûnê. Ez bawer dikim bi tinê şêweka zelal û sana hiya û digel hindê peyameka 25 sala ye. Me karî şewaza avakirina wê rekber bin bi hevsengîkirinê û nehêlana gûşeka wê. Di rastî de ev kare bawer kin yan ne karekî zindî ye. Eger tu yariya bikî, tu dikarî zehrekê li ser tanişta zehreka dî ya pênçxalî danî. Berhemendiya çêkirina dîzayna sê koçe bê pêkanîna madeyên zeliqandinê tiştekî pir seyr e. Li gorî Hinna McCarthy ev bi mebesta şerê li dijî birçîbûnê ye. Tu dikarî bibînî wek van dîzaynan ku valahî di wan de hene. Qutî dikarin têkevin hundirê wan. Bi tinê tu dikarî hêdî hêdî ji wan vekêşî û dikeve. Bê ku li qutiyekê ji wan keve. Ev hevrikiyek balkêş e. Ev hunereke buwate ye û armancê li pey wê heye. Li gorî endama tîma New Yorkê Jennifer Green û di dawiyê de ev peyker û dîzayn tev de wê bên herifandin û ji hev bikevin. Ev salê me 80,000 qutiyên xwarinê hene ku em dikarin alîkariya 45,000 malbata bikin. Bi salan proja me karîbû 5 milyon pawinên xwarinê alîkariya malbata bike. Lê li gorî jimara birçiyan li New Yorkê ew yek ji çara ye. Mîna dilopek avê di dewlê de ye.